دەم باش تەماشاوانی هێژا پێ خەڵکێت بنام نیشانە پند واتە ژێ پرتوگال خۆ بخوێنم پندên کوردی ساڵ 2014 de min çap kir li Bakurê Kurdistanê 3400 pend tê de ne mikarî bû di 17 salan de bi hev daya du mêvanê mî xoşewîst hene Kak Hozan Robarî û Kak Bavro ji Kak Hozan Robarî pirsim Kurd dibêjin bi tiliya kul de namîze. Wata wî? Wata wê dema mirovek vê sûd be fêda xwe li kesî nebe û pîkozî be mexiris be wilo dibêjin ser pêça kul de namîze. Rast e wiloyî. Cem Kak Bavro û jê dipirsim Kurd dibêjin ba ji we bager ji we. Yani tiştekî ji xerîbiya naxin nav xwe de xwe bi xwe tiştê xwe dikin. Wek bûk ji we û tûtûk ji we. Erê bûk ji me û tûtûk ji me. Wek veyayî ne? Belê. Gotinek din heye dibê ez nagînim ez ê te bixwegînim. Divê çi? Ez nikarim bi te gînim ez ê te bixwegînim. Ha. Belê. Belê evana jî kesê ê lawaz dibêjin nikarin bigê tişkî û sikraşî jî divê pendê de heyî. Goginekek jî nikat ku hezin ew hinekana bisekin û li wan vegerin. Ne wiloyê? Belê rast e. Ji Kak Bavro dipirsim Kurd dibêjin birçî nan di xew de dibînin. Birçî nan di xew de dibînin. Ew kêmaniya we nûskê xwe dagire hingî birçî ne ji miûzî û birçîbûnê wa di xew dibîn wî nanî. Bes dixwaze bijî li vê jiyanê. Ew xewna wî herê bilind ev e. Belê. Herkê tiştekî dibîne êgo jê kêm e. Ne wiloyê? Ez ê ji Kak Hozan bipirsim û berê jî veya dûbare kirî bû. Kurd dibêjin buhara pez, payîza rez, zivistana ez. Erê. Payîzê rez yanî mûsmara zaya tire û demis heye û pastiq heye çê dikin. Belê. Bihara pez, bihara most û şîr gelek e. û zivistanê jî ez bi xwe mijûl dibim sar e ji mal dernakevim. Belê. Her ji ber ku buhara Te wata wê ye. buhara pez şênkayî kiskayî pir e. Kar jî pir e. Ne tenê şîr û mast wan ji xewlo nayê mirov gelkî pez diçêrîne. Payîza jî dixebite kar dike direzan de. Ê zivistanî ji xwe ji wê ji wî re ew karê ê buharî û payîzî tune wê xwe vehesîne wê rûnê li malê. Baş xwe îro vana bûn ji bo em bêtir nebêjin spasiya her du mêvanê xwe dikim zor spas ji war. Spas ji te re jî. Baş te re Gelek. sağ be.